Zêdetirî 12 sal e parê nêzîkî 40 belênderên Duhokê nehatiye dan. Dehan caran bizav kirîne parên xwe werbigirin. Lê hemî gavan bi belîkên vala vegeriyane malên xwe. Ramazan Sabrî êk ji wan belêndera ye ku zêdetirî 200 milyar dînarên wî li dev hikûmetê mayne û wernegirtiye. Ew didete diyarkirin ku wan gelek bizav kirîne parên xwe werbigirin. Lê heta niha êk dînar ji wî pareyî wernegirtiye. Porê me li dev hikûmetê ev ê 2014 ye. Ji bilî ye yanî nûke geleke bes daxwaziya me ji hikûmetê 2014 û hêr ve ye. Nêzîkî 200 milyar dînara dînara û misteheqê petrodolarî jî 18 milyon dolar e. Li dev hikûmetê ev ji 2014 were yê moya asê ew pare nedoye me. Muqawil hemiye feqîra tengavin hindeka îflasê da gelek neşin şûlken. Birader hebîn yanî vê gavê newêrin ji xanî derkevin ser van para. Ji hêvîdarîn ji cenabê serokê hikûmetê çareyekê li van muqawila biket gelek wezekê gelek nebaş da. Behra pitiriya wan belênderan qutabxane li sinûrê Duhok û Zaxo ava kirîne û piştî temamkirina karê xwe wan radestî hikûmetê kirîne. Lê parên xwe wernegirtîne. Belênderekî dijî dibêjît min du qutabxane li sinûrê Zaxo çêkirîne. Sereray gelek astengan me karê xwe temam kir. Lê hêşta me parê xwe wernegirtiye. Du medresene li Zaxo bûn. Awerî şengorê hatin çûne têve. Çûne têve manê me hemiya dergehê xwe bû vekirin. Ev heq ey bû ser me hemiya em bû bikin. Xwedê medreseyên me pûç kirin jî. Hindek qaymeqamiya Zaxo, perwerda Zaxo ew aware jê derketin vala kirin. Em çûn me çêkirin. Wextekî gota me eger hûn em hindek para nisbeka kêm tê deyne hewa hûn van medresa xilas kirin çiko Zaxo jî geleka muhtacî van medresa ye. Ew mehelê me lê çê dikirin yên me bixwe du medresa bûn. Êk taxê rikava bû, êk tilkeberê bû. Peyamnêrê var gazindeya wan belênderan dibete îdara parêzgeha Duhokê. Li dûr vî babetî cêgirê parêzgerê Duhokê dibêjît. Me ageh ji arîşa wan heye û karekî baş yî li ser dihête kirin, da ku arîşa wan bihête çareserkirin. Ev proje hindek camêra hindek xudan kompanya karê xwe bi Dubai kirine. Hindek jî renge hilebîte nabe bi nîverû bes rêjeyek jê cêbecê kiribît. El hemî layek bizavê dikin. İdara parêzgeha Duhokê, birêz parêzgarê Duhokê heta encûmenê wezîran em bişên. Yani êk wan proje temam bikin çiku proje xizmetguzarî ne du parê wan dabên bikin. Li sinûrê parêzgeha Duhokê zêdetirî 1000 belênder hene. Êk ji ciwaniya sîmaya Duhokê li ser destê evan belênderan bûye. Lê ew dibêjin eger bi vî rengî bît em êdî nikarîn ciwaniyê bideyne Duhokê û ev ê hikûmetê belîket me vala kirîne. Emmar Ezîz, Var Media, Duhok.